Li zanîngehên Hesekê rewşa xwendinê ber û paş ve ye û xwendevanên Kurd diyar dikin ku nema ti sûdê ji xwendina xwe werdigirin û karwîzariya zanîngehên wan tu alîkariyên giring ji wan re pêşkêş nakin. Elematê me bi rastî dernakevnê feslê û li hîn derneketin û vam dikin ku îmtîhanatê feslê di dua bibelişin. Û mesela emelî jî emeliyê me yanî de tune ye dibê dibê mewad tune nin û giştik bûye nezerî û diktor jî dibê ji bo rewşa emnî mewad nayên û ev û yanî bûye henekpêkirin mesela a xwendinê li vê derê li hundirê Sûrî de. Ya ana her kesî tu de tu wat pirse dibê ku riyek derek tiştek destê min derkeve ez ê bazim ji vê derê û ji dev xwendinê berdim. Zanîngehên Hesekê bi tevaya xwe girêdayî Zanîngeha Firat li Dêra Zorê ne û ji ber rewşa ewlekarî şagirtên bajarên dîtir neçar dibin bêne Hesekê û ev jî giraniyekê li ser zanîngeha bajar çêdike. Cemaetê me hemû girêdayî ne bi Dêrê û Tilabê Reqa û ê Helebê û Dêrê jî dîsa ji ber wedayê emnî hatine vê dê. Û ededê me gelkî bûye û îro em hatine ji bo muhaderê û talî muhadere jî lexandin ecilandin rokedî û kirê behayî û hewaciz û rê û nexweş. Cemaetê din bine ji Şamê, Helebê wan de re nisbet necahê giş 50%, 60%, 65%, tilavê me giş bi 5% û 6% ve daliqandîne. Madde hezar talib diqedimînê, ji asê hezar talibî 50 talib direfê. Nepeydabûna diktorên zanîngehan li Hesekê bûye sedem ku mamosteyên nepispor xwendevanan fêr bikin û ev jî pirsgirêkên şagirtan pir dike. Problema pir mezin li ber van kolîcê li Hesekê ne, heft kolîcên û mamosteyê zangoyê tune ne, mamosteyê camia diktor tune ne. Hinek tên dersa didin van şagirtiya Ne bi xwendî vê zanistiyê ne. Gelek astengî ji mer çê dibin ji îdara Zankoya Furat ê Gildêrê rûştine, naxwazin kes li Hesekê pêş bikeve û diktorê Hesekê bidin. Yanî gelekî tehdê li diktora dikin, mesen ratibê wan nadin, saeta têra wan nadin. Xwendin bi tevaya xwe li Rojavayê Kurdistanê bûye qurbaniya şer û pevçûnên ku li seranserî herêmê çêdibin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.